Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û thena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabê wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em behsa Qur'ana pîroz dikin. Nexasim em di van rojên dawî de ne di meha Remezana pîroz de ku em jiyan dikin bin sîbera şeva Leyletul Qedr, ji Xwedê Teala dixwazim ku bike qismet û nesîbê her muhibbekî ji we. Taybetiya meha Remezana pîroz û taybetiya şeva Leyletul Qedr ku Xwedê Teala Qur'ana pîroz di vê şeva hay pîroz de daxistiye. Çawa ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjî, Inna enzelnahu fî leyletil qedr, Me Qur'ana pîroz di şeva Leyletul Qedr de daxistiye. Di xeleka duho de min gotina wî bikusçî Mihemed Elî Kilayî min ji we re anî ziman. Demê got got, Spas bo Xwedê Teala ku ez bûme musulman berî ku ez musulmanan nas bikim. Ev gotina ha naxwişk û birayên hêja gotinekî bi êşê tênê dilê însanê musulman. Ji ber ku didê xuyakirin Ha ew valayî yan jî ew cudayiya ku di nabeyna îslam û di nabeyna musulmana de. Wê ferq û wê cudayiyê, wê valebûnê didê xuyakirin di nabeyna Qur'ana pîroz awa ku Xwedê Teala daxistiye li ser musulmana û nabeyna rabûn û rûniştina civaka musulman, silûkiyatê wêna. Didê xuyakirin ku çawa musulman ev kelamê Xwedê Teala, ev Qur'ana pîroz xistine pişt xwe de, xafil bûne ji xayet û armancê ku Xwedê Teala Qur'an daxistiye esasen. Ku çima Qur'ana pîroz daketiye? Hedef, xayet, armanc, sedem çi ye ku Xwedê Teala ev pirtûka hay muqeddesî pîroz daxistiye li ser însaniyetê bi giştî û li ser musulmana bi taybet? Ha ev ne, ha ew nuqta cewherî ye ku ewa ku musulmana di jiyana xwe de winda kirine. Ku xayet û armanc ji daxistina Qur'ana pîroz di nav civaka musulman de winda bûye. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yî pîroz de di gelek ayeta de ji me re daye diyarkirin, ji me re daye xuyakirin, ji me re şirove kiriye ev pirtûka hay muqeddes bo çi daketiye. Ayetekî Qur'ana pîroz wekî nimûne Demê ku ji me re dibêjî, Kitabun enzelnahu îleyke mubarekun, pirtûkekî muqeddes me li ser te daxistiye, çima ya Xweda, liyedebberû ayatih we liyetezekkere ulul elbab, ji bo xatirê ew kesên Xwedanê aqil, Ew kesên ku hişê xwe winda nekirine, di van ayeta de tedebburê bikin, di vê di van ayeta de teemmul bikin, vê pirtûka hana şirove bikin, ji bo xatirê derman û îlacê pirsgirêkê xwe jê derbixin. Ha ev e xayeta ku Xwedê Teala ev pirtûka hana ji me re daxistiye. Ji ber vê yekê jî Xwedê Teala lomê dike ji wan kesên ku teemmulê nakin, ji wan kesên ku tedebburê di Qur'ana pîroz de nakin, heta Xwedê Teala teşbîha wa kiriye bi wan însanê ku li ser dilê wana mîna quflekê heye. Çawa ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjê, Efela yetedebberûnel Qur'an em ala qulûbin eqfaluha, Ma çima? Teemmul û tedebburê di Qur'ana pîroz de nakin, gelo dilê wana mîna quflekê li ser e, bi we sebeb, bi we kelem ku nikarin di kelamê Xwedê Teala de teemmul û tedebburê bikin? Ha ev e, ha ew xayeta ku musulmana di jiyana xwe de winda kiriye û bi sebebê vê windakirinê jî xwişk û birayên hêja hûn dibînin ku Qur'ana pîroz tesîrê di jiyana me de nake, tesîrê di rabûn û rûniştina me de nake, tesîrê di dan û standina me de nake wekî ku çawa tesîr di selefê me yê salih de dikir rehma Xwedê li wa bê. Teemmul bikin di vî Xeyal bikin di vî meşhedî de. Eger ez yan yek ji we muhendisekî bênê û bi jê re bêjî çend karkerên jêhatî jî hazir bike, ez dixwazim dibistanekê ava bikim. Çima ez dixwazim dibistanekê ava bikim? Ji bo xatirê ku zarok tê de fêr bibin, zarok tê de zane bibin, zarok tê de alim bibin, alîkar bin bi civaka xwe re, bi ummeta xwe re ku wê bidine pêş. Ê muhendis rabê dest pê bikê muxetetê avayiyê çêkê, bakê wan karkera ez bi pera jî mîlyona serf bikim heta ku dibistan bi rengekî gelekî ciwan jî bê avakirin, hedef û armanca min jî ew e ku zarok herne wê dibistanê xwendinê bikin, xwe fêr bikin. Piştî ku dibistan xilas bû ez we dawe jî bikim ku em kêfxweşiyê bikin, dîlanekê jî em li dar bixin bi munasebeta ku dibistana me va xilas bû em ê vekin. Piştî ku min vekir, min dergehê wê qufil kir û min pişta xwe dayê de. Hûn ê tev ji min re bêjin, hûn ê bêjin ev karê ehmeqa ye. Ev qa perên ku teserf kirin, ev qa cuhdê muhendis û wan karkera xayet jê ew bû ku zarok werne vê dibistanê xwe fêr bikin. Îro wextê ku te dergehê wêna dara, dêmek ew xayeta ku te ev qa pere te lê serf kirin nehate meydanê. Nefsa vêna Qur'ana pîroz. Wextê ku mirovê musulman li pey armanc û hedefa ku Xwedê Teala ev pirtûka muqeddes daxistiye pey wê nebezê, nefsa wî kesî ye ew ê ku perê xwe hemi serf kirin ku dibistan ava kir, heykel û dîkorê wêna anî wicûdê, piştre dergehê wêna dara. Em îro di haletekî webaê de jiyan dikin. Di vê nexweşiya ku îro li dinyayê tevî ketiye ev korona. Ji Xwedê Teala dixwazin di van rojên muqeddes de, di van rojên pîroz de em hawara xwe digihênne Xwedê Teala ku ev musîbeta hane, ev nexweşiya hane ji cîhanê tevayî rabe înşaellah. Lê di vê nexweşiyê de hin şîretin derdikevin ji saziyê tunduristiyê. Ji bo xatirê ku ez û te bidne dûv, ji bo xatirê parastina tunduristiya mû te. Yan jî ez nesax im. Ez her me cem textorekî, textor rabê raçêtekê ji bo min binîvisênê, ez her me dermanxanê wan dermana jî bênim û ez wan dermana bavêjime terefekî li malê. Yan jî ez wan dermana bi kar bênim eksê şîreta ku textor li min kiriye. Ez fayîdê ji wan dermana nabînim. Ji ber ku xayet ji çûna min ji cem textor û ew dermanê ku ji min re serf kirin, ew tealîm û şîretên ku ji min re gotin ez ê çawa bi vî dermanî bi kar bênim, ji bo xatirê tunduristiya min bû. Wextê ku ez hatim min ew şîretên wîna neanîne cih, dêmek fayîde nebû ji çûna min ji cem textor. Dêmek fayîde nebû demê ku ez çûme dermanxanê ku min ew derman kirîn û min bi kar anîn, min ti fayîde neanî meydanê. Ha evna nefsa wê nimûneyê bi me re civaka musulman. Demê ku em wê Qur'ana pîroz em bi kar tênin, ne bi wî rengê ku Xwedê Teala ji me xwestiye, hinganê ew hedef, ew armanc, ewa ku Xwedê Teala Qur'ana pîroz pê daxistiye di nav civaka musulman de winda dibe. Ha ew gayet ewa ku ayeta Qur'ana pîroz berî niha ji me re da xuyakirin, Kitabun enzelnahu îleyke mubarekun liyedebberû ayatih we liyetezekkere ulul elbab. Ji bo xatirê ev Qur'ana hey pîroz, ev kîtaba hey muqeddes ya Muhammed me li ser te daxistiye, ji bo xatirê te û ummeta te û beşeriyet û însan tev tefekkur û teemmulê di vê pirtûka hey muqeddes de bikin, Xudanê aqil fayde jê bibînin. Lê mixabin evna ji civaka musulman winda bûye. Di dîtinek dî de îro ez dixwazim sê pirsgirêke bên me ziman ku dibine kelem, dibine mîna perdekê, dibine mîna dîwarekê di nabeyna me wek musulman û di nabeyna Kitaba Xwedê Teala ku ew armancê ku pê daketiye ne wê meydanê. Yanî sê tişt hene, sê kelem hene, ha ew in ê ku bûne sebeb demê ku di mêjiya de hatine çandin, ku bûne sebeb û bûne sedem ku em faydekê ji vê pirtûka hey muqeddes nakin. Kelema yekem, muşkila yekemîn, pirsgirêka ewil, ku em teamulê bi Qur'ana pîroz re dikin bi biçûkayî, yanî me rola Qur'ana pîroz gelkî kurt kiriye. Tesewir bikin ku ez parçek erd, çiwalek erd bidime te. Ez ji te re bêjim ev çiwalê erd keremke ber ji bo te bê, meşrûekî xwe yî tîcarî tê de tenfîz bike, bi kar bêne. Tirabî wî çiwalê erd hemikî di dawîke wê de, di terefekî wê de, di qurçikekî wê yê erdî de, tu dikanekê ava bikê dibikê beqaliyet. Ez ê ji te re bêjim ev karê ehmeqa ye. Ji ber ku ev parçê erdî mezin çiwalek erd, Tu dikarî bi karbênê bi meşrûekî ji vê dikana ha meztir waridê wê bêhtir bê. Tu dikarî vî parçê erd tê biçênê ku bêhtir waridek were ji vê dikana hayî biçûk. Tu dikarî vî parçê erd tê bikê qesîma te avayiya tê de ava bikê ku bêhtir ku te te erd hemû şewitandiye te winda kiriye di qurçikeke wê tenê de ku te dikan ava kiriye. A av na he ew gaye te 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 kurt kir. Ev ne karê mirovekî zane ye. Ev ne ne karê mirovekî biaqil e. Îro wextê ku dikaneke min hebê sê mitro bi sê mitrowa, ez ê di meşrûekî de bifikirim ku munasibê vê mesahetê bê sê mitro bi sê mitro. Wextê ku cihê min ji wilo meztir bê, ez ê meşrûê xwe li gorî mezinbûna mesaheta xwe ava bikim. Ha evna nefsa wê çîroka me ye bi Qur'ana pîroz. Muşkila me musulmana ku Xwedê Teala pirtûkekî muqeddesî ezîm, mezin, fire bi mezinbûna ezman û erda, Me kurd kiriye, me aniye ku wekî însanekî ku ewqa erdê ha beredayî hiştiye, di zawiya erdekî de rûniştiye. Me rola Qur'ana pîroz me kurd kiriye. Wekî nimûne, Qur'ana pîroz me lê guhdar nakin yan jî em Qur'ana pîroz nayê xwendin di salê hemikî de êle di meha Remezana pîroz de. Yan jî Qur'ana pîroz esasen nema tê xwendin illa li ser miriya. Yanî wextê ku mirîk çê bibê, wefatek çê bibê, ezak çê bibê hinganê dengê Qur'anê tê pêxistin. Ta derecekê eger tu li civatekê rûniştî bê û Qur'ana pîroz dengê wê pêxistin, te meyzet kir cih de xelk dibêjê. Ma çi bûa? Ma qey em li ezayê rûniştîne heta ku te Quran pêxistiye? Yanî Qurana pîroz me rola wêna wilo biçûk kiriye wekeînû Qurana pîroz hatiye feqet ji bo xwendina li ser miriye. Tevlo ku Qurana pîroz kîtaba jiyanê ye. Qurana pîroz hatiye ji bo xatirê jiyana me saxa ne ji bo miriye. Ayeta Qurana pîroz dibêjê, Ya eyyuhellezîne amenû, belê ya Xweda. Gelî kesên behwermend, Istecîbû lîllahî we lirresûlî îzâ de'âkum lîmâ yuhyîkum. Gelî kesên behwermend, bidne dûv kelamê Xwedê Teala, bidne dûv kelamê Pêxember eleyhîsselatu weselam, demê ku dibakine we ji wî tiştê ku jiyana we tê de heye, lîmâ yuhyîkum, ew tiştê ku we sax bike. Lê mixabin em nema Qur'ana pîroz li hişê me ye, Qur'ana pîroz nema tê bîra me ille ku ezak bê çêkirin. Di konê ezayê de, di lokala ezayê de em dengê Qur'ana pîroz pê dixin. Ew seyara ku dirajê mirî em hinganê Qur'ana pîroz pê dixin weke inno Qur'ana pîroz feqet hatiye ji bo xatirê rehmetekê li ser miriyê me daxê, Qur'ana pîroz hatiye tenê wan her du rojên teziyê we sallallahu we barek. Qur'ana pîroz me rola wê na kurd kiriye li ser tirba. Beynema Qur'ana pîroz ji bo jiyana saxa ye. Ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjê, In huwe illa zikrun we Qur'anun mubîn. Liyunzira men kana hayya we yahiqqal qewlu alel kafirîn. Ev Qur'ana pîroz, ev zikrê ku Xwedê Teala daxistiye, ev pirtûka muqeddes hatiye ji bo we saxa, nehatiye ji bo xatirê miriye. Ev canibek e ku çawa me rola Qur'ana pîroz di jiyana xwe de me rola wêna kurt kiriye, ji ber vê yekê ew fayîda ku ew armancê ku Xwedê Teala Qur'ana pîroz daxistiye di jiyana musulmana de winda bûye. Qismekî dî heye Qur'ana pîroz jê re pirtûka nava ye. Yanî wextê ku zarokî wî na çêbin, kurekî wî çêbê, keçeke wî çêbê, Qur'ana pîroz jê re ji bo xatirê ku navekî ji xwe derxê, ji bo teberikê ye. Wê Qur'ana pîroz lo la ele te'yîn vekê li ser rûpelekê, çavî wî na li kûjan gotinê ket wê navekî li kurê xwe bikê. Eger keçek jê re çêbûwe Qur'ana pîroz vekir çavî wî li gotina dunya ket navê keça xwe kire dunya. Navê çavî wî na li gotina selsebîl ket navê kira keça xwe kire selsebîl. Wek ke'inno Qur'ana pîroz hatiye feqet ji bo xatirê ku tu navekî hilbijêrî. Ha ev na, ew jî rengeke ji wa rengê ku çawa me rola Qur'ana pîroz jiyana xwe de kurt kiriye. Hineke dî tê bibînî ku Qur'ana pîroz jê re weke falê ye. Yanî wextê ku zewacê bikê, wextê ku meşrûekî tîcarî vekê, wextê ku seferekê bikê, tê meyze bikê Qur'ana pîroz wê ser rûpelekê vekê ayetekê bixwînî. Eger ew ayeta hana mizgînîk tê de hebê, rehmetek tê de hebê, havna jê re elamet û nîşan û ku karê wîna baş e û berê xwe bidiyê de. Û eger berî wîna çavî wîna li ayeteke ezab ket, ayeteke înzarê ket, ayetekî cehnemê ket, berê xwe ji meselê diguherê. Ev ne eynî wî karê muşrikê ku berî pêxember bûn eleyhî selatû weselam yan jî ew ê ku ji dema pêxember de eleyhî selatû weselam jiyan dikirin. Ha ev ne ew in ew ewa ku Xwedê Teala heram kiriye di Qur'ana pîroz navê wê El-Ezlam. Ew ezlamê go çêdikirin go yekî dihat sê kaxet çêdikirin eger berî wîna li seferekê bê berî wîna li karekî bê sê kaxet danîn di yekê de dinivîsand erê di yekê de dinivîsand na yek vala dihiştin û lev dixistin eger erê pê re derketiba digo temam zê berdewam kim sefera xwe û eger na derketiba digo ez sefera xwe nakim û eger ya vala derketiba careke dî îadet kir heta go yek jê re derkevê. Çi ferqa me û wan muşrikê got zemanê pêxember de bûn eleyhi selatû weselam. Ha ev na, ha ew rengê go me tehcîm kiriye Qur'ana pîroz rola wê ne, go me rola wê ne di jiyana xwe de me kurt kiriye. Hine kesî dî jî hene go Qur'ana pîroz jê re seydelî ye. Eger kurî wî na zikî wî êşa ayetekê wê bixwînî. Eger serî wî na êşa wê ayetekê bixwînî. Ji min şaş fêm nekin. Ez ne dijî xwendina Qur'anê me. Ez ne dijî xwendina Qur'anê li ser zarokê we me. Ev ne ne dijî wê me. Lê ev ne wextê ku hûn Qur'ana pîroz rola wê na kurt bikin weke inu Qur'ana pîroz seydelîke ji nexweşiyê were, Qur'ana pîroz ji bo xatirê ku hûn navekî jê derxin, Qur'ana pîroz ji bo xatirê ku hûn ser mirîkî xwe bixwînin. Ha ev ne hûn zulmekê li Qur'ana pîroz dikin ji ber ku Qur'ana pîroz hatiye ji bo xatirê Îlacatê pirsgirêka jiyana we wek kesên ku hûn jiyan dikin. Ha ev na zulm e ji Qur'ana pîroz. Piştî vê navberkê ji te re berdewam. Ihya TV Remezana pîroz li hemî temaşewana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahê Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubare xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin beşê duwem di dîtinek dî de. Min ji we re got ku sê kelem hene dibine dîwar, dibine haciz nabeyna we û ew hedef û armancê ku Xwedê Teala Qur'ana xwe yê pîroz bi sebebê wêna daxistiye. Berî navberkê min ji we re got yek ji wan sedema ku me rola Qur'ana pîroz me kurt kiriye di jiyana xwe de, me kiriye wekî seydelîkê ku em li nexweşê xwe dixwînin, me kiriye wekî falekê, me kiriye wekî ku em nava jê derdixin yan ser miriya dixwînin. Tevlû ku Qur'ana pîroz hatiye ji bo me saxe. Sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam heye navê xwe Useyd ibnul Hudeyr. Yekî ji Ensariyeyê xelkê Medîna Munewwere. Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku Mus'ab kurê Umeyr, Mus'ab kurê Umeyr yekemîn sefîrê Îslamê ye, yekemîn sefîrê Pêxember e eleyhî selatû weselam, ku Pêxember eleyhî selatû weselam ew şiyande bajarekî, ew şiyande welatekî dî xaricê Mekka Mukerrem. Mus'ab ibn Umeyr sefîrê Pêxember bû eleyhî selatû weselam, hate Medîna Munewwer ku xelkê de'we bike bal Îslamê. Fe Mus'ab bi xelkê re dirûnişt û şerha şirovekirina Îslamê dikir, ayetên Qur'ana pîroz xelkê re dixwendin. Useyd kurê Hudeyr wextê ku bi navê Mus'ab hisa û çitkê di civatê de aciz bû. Ev kî ye ev ê ku hatiye mêjiyê civaka me lev dixê? Ev kî ye ew ê ku hatiye pirsgirêka nav civaka me de çêdikê, dînekî nû ji me re tênê? Useyd hate cem Mus'ab. Ji Mus'ab re dibêjê, dibê eger jiyana te ji te re lazim e, zû ji vir bar ke. Yanî eger tu hêj xwe dikê, eger heyata te li cem te bi qedr e, ji vir zû bar ke çêtir e ku ez te bikujim. Bi vê maneyê tê. Dibê Mus'ab jê re gotiye, Ma çima tu narûnê? Tu li min guhdar bike. Eger gotina min bi te xweş bû, gotina min bi te ciwan bû, ji xwe wa te faydek dît. Û eger gotina min bo te nexweş bû, gotinekî ne bi dilê te bû, ez ê bela xwe ji te vekim û ez ê bar bikim. Dibê Useyd gotiye ev însaf e, ev gotinekî rast e. Dibê rûniştiye, gotiye kerem ke. Mus'eb kurê Umeyr dest pê kiriye ayetên Qur'ana pîroz dixwênê. Ew cemaetên sehabiyên ku li derdora we rûniştîne, dibê me çav Useyd dikir, di çavî wî de, di wecihê wî de xuya dikir ku ev ê misilman bê. Ji ber ku me dît çawa ku Qur'ana pîroz, çawa ayetên Qur'ana pîroz tesîrê li Useyd dikin. Piştî ku Mus'ab xilas kiriye, yekemîn gotina ku Useyd gotiye, gotiye, Mirov çawa dikeve dînê we de? Cih de yekser ji ber ku gotinek hes kir, ew gotina ha derbasî dilê wî bû. Useyd tevlû ku mirovekî ne musulman bû, tevlû ku mirovekî muşrik bû, lê wextê ku hat li gotina Qur'ana pîroz guhdar kir, bi teemmul lê guhdar kir, bi tedebbur lê guhdar kir, bi dilê xwe lê guhdar kir, bi aqilê xwe lê guhdar kir, ji ber vê yekê Qur'ana pîroz û ayetên wîna, ayetên wêna Derbasî dilê Useyd birin. Nû Mus'ab axiftina xwe xilas kir. Nû Mus'ab Qur'ana pîroz xilas kir sekinî, cih de jê sual kir, Mirov çawa dikevê dînê we de? Rabû jê re gotiye mirov destmêj digire, mirov şehdebûnê tênê û Useyd bû sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin ferq nabeyna ê berî me çawa bû û di nabeyna me de çawa ye ku me rola Qur'ana pîroz di jiyana xwe de kurt kiriye. Pirsgirêka duwem xwişk û birayên hêja bi dan û standina me di Qur'ana pîroz de ku em teamula xwe bi Qur'ana pîroz re dikin teamulekî wilo ser û ber yanî teamulekî sethî em ser û ber em dan û standinê bi Qur'ana pîroz re dikin em temeunê nakin em em teemulê nakin derdê me bûwe ku em çend cara xitma Qur'anê bikin. Xitmek te xilas kir wê kevê xitma diduwa. Xitma siya xilas kir wê kevê xitma siye. Derd û kulî wîna ku xitma xilas bikê. Weke'inno Qur'ana pîroz hatiye ve ji bo xatirê ku xitma xilas bikê. Qur'ana pîroz cem wîna daketiye ji bo xatirê ku hesenata bistênê. Her herfekî ku bixwênê ku deh hesenata bistênê. Pismam, eger tu dixwazê deh hesenata bistênê, selat û selamê li ser Pêxember eleyhî selatû weselam bêne, wê Xwedê Teala deh hesenata bidê te. Here alîkariya feqîr û hejarekî bike, Xwedê Teala wê deh hesenata bidê te. Kes ji min fêm neke ku ez dibêjim Qur'ana pîroz nexwênin. Ev hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam Îmamê Tirmîzî rîwayet kiriye ji sehabiyê Pêxember Ebdullah kurê Mesûd ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêje, Ew kesê ku Qur'ana pîroz bixwênê, Xwedê Teala bi her herfekî deh hesenata didiyê de. Û ez ji we re nabêjim elif, lam, mîm herf e. Na, na, elifun herf e, lamun herf e, mîmun herf e. Ev hedîsekî sehîh e. Ez înkar nakim, ez ji we re nabêjim Qur'ana pîroz nexwînin. Lê ez dibêjime we wextê ku civaka misilman teamul bi Qur'ana pîroz re kir weke'inno bes Qur'ana pîroz hatiye ji bo em xitma bixwînin, Qur'ana pîroz feqet ji bo xatirê ku em deh hesenata bênin, ha ev na zulmeke ji Qur'ana pîroz re. Qur'ana pîroz hatiye ji bo xatirê ku mirov karibê faydekê di jiyana xwe de jê bike. Nimûna wî kesê ku Qur'ana pîroz wilo serûber hema ji bo xatirê ku deh hesenata kom bike, hema ji bo xatirê çend xetma kom bike, nimûna wî ne wekî nimûna muhendisekî ye. Ti rabê jê re bêjê bakê muhendisekî, tu jê re bêjê ji min re vê avayiyê ava bike. Ê muhendis rabê resm û muxetetê avayiyê çêbike û teslîmî wan karkera bike. Yan jî me behsa berî qederkî me behsa dibistanê kir. Ez dixwazim dibistanekê ava bikim. Min got ê muhendis ji min re dibistanekê ez ê ava bikim. Rabû ji min re resim kir, teyne kir, hazir kir, cahiz kir û teslîmî ê ê karker kir. Heyvek, dido, sisê, çar, pênc yan jî min eqda xwe bi wan re girê daye got zerfê salekê de gerek dibistana min xilas bikin. Sal qeda û ez riya xwe bi wa dixim ha pismamno ha dostno ha hevalno ka dibistana me çawa çêbû? Gotin wela me ejber kiriye ew muxetetê ku muhendis hazir kiriye em rojane dixwênin. Ew muxetetê ku ê muhendis hazir kiriye em her ro îctîmaê çêdikin, em her ro civînê çêdikin, em lê meyze dikin filan dîwar wê çawa ê avakirin, şibake li ku derê ye, dîwar li ku derê ye, derence li ku derê ye. Em rojane dixwînin û seyda wela me hafiz jî kiriye. Pismam, min negihame hedefê xwe. Hedefê min jî ew bû ku ez medresê ava bikim. Xayet ji Qur'ana pîroz ew e ku ev Qur'ana pîroz jiyana te rast bimeşênê. Ji ber ku her yekî ji me çiqa emrê wî na dirêj bê, ille rojekî wî heye, kullu nefsin zaiqetul mewt, her însanek wê wefat bike. Her yek ji me ecelê wî na rojek, saeteke wî muhedede wê bê. Fe ji te tê xwestin Ku ev Qur'ana pîroz tu bi kar bênî wekî planekî ku tefekkur bikî, teemmul bikî, çawa tu jiyana xwe yî niha serrast bikî. Eger hat û wefata te hat û ji te sual bikin te çawa kir, tu got wela min ejber kiriye, wela min Qur'an dixwend, wela min xitme dixwendin, min her herfek min deh hesenat birine. Erê temam ser sera ser çava Xwedê Teala xêra te jê binivîsênê lê ka meşrû? Ka ew meşrû'ê ku tenfîz bike, ka ew karê ku gerek ji te tê xwestin ku tê yanî fayde jê bibînî. Ev Qur'ana pîroz ewa ku Xwedê Teala şiyandiye ji me re ku yanî îlacat in, derman in di jiyana te de. Gelo ev xwendina te ji Qur'ana pîroz re, ev xetematên ku dixwênin, gelo têkiliya nabeyna te û Xwedayê te de baştir kir? Ev hesenatê ku tu dibê her ser herfekî gelo dan û standina te û cîranê te serrast kir? Gelo rabûn û rûniştina te bi zarokê te re, bi pîreka te re, bi malbata te re, bi civaka te re, bi ehlê tara te re, bi ehlê gundê te re, bi ehlê bajarê te re gelo serrast kir? Na wela serrast nekir. Bes me heft hesenat birin, me deh hesenat birin, me 700 hesenat bir. Demek te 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 xwendinekî sethî kir, we teamul bi Qur'ana pîroz re kir serûber. Ev yek ji wan pirsgirêka ye ku dibê aîq, dibê haciz, dibê kelem ku em faydekê ji Qur'ana pîroz nebînin. Ya sisiya, kelemê sisiya ku ez bênime ziman, ku em îhtîmama me di Qur'ana pîroz de bi wan tiştên thanewî ye. Yanî ew tiştên ku ne gelkî giring in, ew tiştê ku tu nas bikê yan tu nas nekê ne fayde û ne zerarê li te dikê. Beynema ew tiştê ku zerarê li te dikê, ew tiştê ku faydê li te dikê, te pişta xwe dayê de, tu guh nadiyê te. Tu hatiye guh didê wan tiştên ku yanî zanebûna wan a ne tiştekî li te zêde dikê û cahilbûna te bi wan mesela Tiştekî li te kêm nake. Wê êrûnê wê bê Win dizanin di Qur'ana pîroz de çend herf hene? Ma win dizanin Qur'ana pîroz çend ayet in? Ma win dizanin Qur'ana pîroz çend ciz in? Ma win sûretên mekkî ji ê medenî win jimarê wan nas dikin? Ma win nas dikin gotina leyl çend cara di Qur'anê de hatiye? Ma win nas dikin gotina cûdî çend cara di Qur'anê de hatiye? Ma win nas dikin gotina şems çend cara di Qur'ana pîroz de hatiye? Pismam, her nêzîktirîn Qur'anê veke tê van melûmata nas bikê. Yekemîn kebse di kompûtera xwe de, telefona xwe de lêxe tê van melûmata nas bikê. Tu nas bikê yan tu nas nekê wê çi tiştekî fayde li jiyana te bikê yan çi zerarê wê li jiyana te bikê. Ya girîng ew e Qur'an ji bo çi daketiye? Xayet û hedef çi ye ji bo Qur'ana pîroz? Ez ê çawa Qur'ana pîroz fêm bikim? Ez ê çawa Qur'ana pîroz tetbîq bikim di jiyana xwe de? Ha eva ya giring. Ema wela çend sûret in wela ez nizanim. Hema here ey Google lêxe tê nas bikê. Fayde gelekî wilo li jê nayê tu nas bikê go 7000 in yan tu nas bikê go hezar e. Yan jî gotina leyl du cara di Qur'ana pîroz de hatibê yan 15 cara hatibê wê çi zêde bê wê çi kêm bê. Wê çil jiyana te zêde bikê wê çil jiyana te kêm bikê. Ya tiştê te tê xwestin go tu xwe fêr bikê ez ê çawa Qur'ana pîroz fêm bikim. Ez ê çawa vê Qur'ana pîroz daxme waqiekî di jiyana xwe de. Ewa ku Xwedê Teala ji me re dibêjê, Kitabun enzelnahu îleyke mubarekun liyedebberu ayatih. Îmamê Teberî, Xwedê Teala jê razî bê, di tefsîra xwe de rîwayetekê dike ji sehabiyê Pêxember Ebdullah kurê Mesûd. Ebdullah kurê Mesûd behsa sehabiya dike. Ji bo xatirê ku em ferq û cudayiyê bidine xuyakirin, çima Qur'ana pîroz tesîreke wê sehabiya hebû, tesîreke wê li civaka misilmana destpêkê de hebû, îro tesîra wê li me nîne. Îmamê Teberî rîwayet dike ji Ebdullah kurê Mesûd, dibê Kana r-raculu îza tealleme eşra ayat lem yucawizhinne hetta ye'rif me'aniyehunne we ye'mel bihin. Dibê ê civaka me, ev Ebdullah kurê Mesûd behsa sehabiya dike, dibê ê civaka me wextê ku fêrî deh ayeta dibû, dibê ew ayet tecawiz nedikirin, bi dest ayeta yazdehan nedikir heta wan deh ayeta fêm bike û herê emel jî pê bike, tetbîq bike. Ê me îro na. Tê meyze bike Quran hişkere di civata me de heye lê heqîqeten Quran di silûkê me de nîne. Di malê her yekî ji me de Quran heye. Gelek musulmanê me hene Quran ejber kirine ne bi qiraetekê bi qiraat el eşr jî. Lê tê li silûkiyatê me meyze bike, tê li dan û standinê me meyze bike, tê bibîne ku em Qurana pîroz dûrî me ye. Heta di nav mala û di nav şêx û ulemaa de jî Qur'ana pîroz bûwe ji bo teberikê. Ama ji bo xatirê fehmkirinê cih de di wecihê te de disekinin. Na, fehmkirina Qur'anê ne ji heqê te ye. Fêhmkirina Quranê ji zilamna re bû wekî Îmamê Şafiî, wekî Îmamê Henefî, wekî Îmamê Malêk, wekî Îmamê Ehmed kurê Henbel ji zilamne weke wa bû. Ema ê me ne ji heqê me ye bi Quranê fêhm bikin. Weke inu ê ku Quranê fêhm dikirin ma mirin xilas îro wicûd ji wa re nîne. Ne vegerine Qurana pîroz, herin vegerin pirtûkê ku îmama nivîsandiye. Di mecalê terbiyê de, di mecalê tezkiyê de, di mecalê tesewufê de tê meyze bikî Quran hazir e weke dîkor, weke heykel. Bi dihên ayeta jî wê behs bikin bêne ziman ku çawa emrê misilmana tê kirin ku guh bide nefsa xwe, dilê xwe paqij bike, dilê xwe safî bike, tezkiya nefsa xwe bike, terbiya nefsa xwe bike. Lê tu li silûkiyata meyze dikî, tu li naveroka wê meyze dikî, tiştekî wê bi Qurana pîroz re nemaye. Her keçek ji keçê me, her jinek ji jinê me Qurana pîroz pê re ye. Zêdeyî ku Qurana pîroz pê re ye, qedrê Qurana pîroz jî girtiye ku xistiye sindoqekî zêrîn de xistiye qirika xwe de. Lê li silûkê wê meyze bike, li rabûn û rûniştina wê meyze bike, li dan û standina wê meyze bike, ti eleqê wê bi Qurana ku bi dilê wê ve bi silûka wê ve daleqandiye nîne. Di her malbatekî de, di her malekî me de Qurana pîroz heye. Dibe ku pîrikê me, dibe ku dayikê me jî wilo qaqilkekî neqişandî, xweşikî, ciwan ji Qur'ana pîroz re jî çêkiribe bi dîwar ve jî daleqandibe. Lê li silûkiyatê malê meyze bike, li têkiliya di navbeyna jin û mêr de meyze bike, li têkiliya di navbeyna kur û bav meyze bike, ti îşê wê bi Qur'ana pîroz nîne. Me Qur'ana pîroz vala kiriye ji medmûnê wê ne. Me Qur'ana pîroz hesr kiriye li gor ser miriya bê xwendin ku em bixine sukra qirkê ji jinê xwe de ku em navê zaroka xwe jê derxin lê em jê fêm bikin, em dermana jê derbixin ev ne ne karê me ye. Qur'ana pîroz em levdûd vegerênin bi ziman em hafiz bikin weke bexbexa Weke inu Qur'ana pîroz wekî meqtû'ekî musîqî ye, sukir li ber wêna têne xwarkirin, Allahu Ekber çiqa xweş e dengî wîna, lê atharê wêna tetbîqê de mixabin evna hemî ne li wicûdê ye. Qur'ana pîroz hatiye ji bo xatirê ku win teemmulê tê de bikin, Qur'ana pîroz hatiye ji bo xatirê ku win gotin gotin jê fêm bikin, ji bo xatirê ku win jiyana xwe xilas bikin. Tesewur bikin. Îro mirovekî di xeterê de bê. Mirovekî jiyana wî di xeterê de bê. Yan jî gelek cara di jiyana me di penaberiyê de çêdibê. Mirovekî hatiye li cûa xwe qedimandiye, daîra li cûê mektûbekê jê re dişiyênê. Yan jî însanekî got xeterê de mektûbekê ji te re bişiyênê dibêjê te dibê xelasbûna te di vê kaxezê de ye. Gelo ew ê ê vê kaxeza hana hewlo bi çava bixwênê û avêjê? Heta ku bi zimanekî dî bê, wê meyze bike, gotin gotin wê bi kar bênê. Wê rajê telefona xwe, wê tercemê bike di riya Google de. Jê fêm nekir, wê rajê xwe çê cem mutercimekî. Heta ku wê rîsalete, wê mektûba ku xelasbûna wî tê de ye, gotin gotin fêm bike, hemikî nas bike. Ji ber ku di xeterê de ye, jiyana wî na azad nabe, jiyana wî xilas nabe, île ku wê mesajê fêm bike. Nefsa wê mirovê misilman, jiyana wî di vê dinyayê de di xeterê de ye, xelasbûna wî di Qur'ana pîroz de ye. Eger vê Qur'ana hey pîroz xweşik fêm neke, gotin gotin jiyana wî ne winda dibe. Ji ber vê yekê jî Xwedê Teala ji me re got, Liyunzira men kana heyya ve yehiqqel qewlu alel kafirîn. Heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.